Ligundê Pînkasê ku bi ser Tatwanê rayê ev dubare bernameya me ye roj baş bînerên hêja. Li gundê Pînkasê mirov dikare ne du bernameya dikare 5 bernameyê din jî bikişîne. Gund û bajarê Kurda bi dewlemendiya xwe na çandî her wisa bi xwarinên xwe na dikare bi qasî gelek welatan xwarinan bihewîne û mirov tarîfa li wê derê binivisîne. Pînkas bi xwe jî cihekî wisa ye. Di nava xwezayê da ye û ev xweza, ev dilferêhiya xwezayê derbasê gund jî bûye. Li gund niha zivistanê hemû xwarinê wan jî bi wê dilfirehiyê tê çêkirin. Hinekê wan ji êvarê da têne destpêkirin, hinek ji danê sibê da û xwarin cûrbecûr in. Îro em mîvanê xwişka gulan in. Xwişka gulan wêjmera çend xwarinan çêbike û di destpêkê da em ê kîjan xwarinê çêbikin niha me jê bipirsin. Xwişka gulan em îro kîjan xwarinê dest pê bikin? Em îro xwarina tirçûlê çêkin bo me Kurdan xwarinekî pir xweş e. Em ê dînin Belê. baxlê xwe nûkê hat xina wê de tikelîne. Belê ka em malzemê wan bêjin, malzemê wan çi ne? Nûke baxlê hişîne em bêjin. Elê. Em heşt dikin buharê danîş xwe. Heşt dikin. Ji ber ku nok direng dikelin, ji êvarê de Em mexsin êvarê de avê xina wê danî ku nerimin. û Zîna pêjê. fasulê hişkin. Fasulê em tişûn zûd yani tikelê yani ew jî Belê. pêjê zû. ew jî mexsinin Em jî min avê. nava wê danî şûş xset dewin hat tikelê. Belê, Em ayrê ja devin heserê bikelê. belê. Em rûn pîvazê xwe jî ayrî hûr dikin, çêtkin. Pîvazê xwe û rûnê xwe jî. Rûnê xwe ayrî çêtkin. Belê. Ew xwe em hûr dikin, salçe xwe jî ayrî çêtkin. Em pîvazê xwe hûr kin. Rast. Pîvazê xwe em ê li ser agir bipijînin. Em Ya ê no sebabê. ser agir bipêjînin, paşiranê bixine tê danî. Dema xte û pêje ji em ê guşt jî hem bixine tê danî. Belê. Niha bi qasî ku ez zanim di her malekê da ocaq şeyê ne wisa tüp şeyê ye. Ocaq jî heye, tîp jî heye. Ne çima hûn dixwazin li ser tenûrê şekin? Tandîr dana agir e, damayê daha xweştî biha xwarinê giran e, em bijin tirşî ye, em bijin tirçûl e, baqile ye. Belê. Helîseb em ji xwe serê çêtkin, mal da dixwan ser tandîrê daha xweştir e. Dan sira rûnî xwe jî em bixine tê danî çêkin. Rûnê xwe jî Ev têxine. rûnî ayrî çêtkin. Belê. Çeşxa me de serê. Tenelê. Belê. Em rûnî xwe ayrî çêtkin, tê de sûr dikin. Belê. Salça xwe jî dixine serê. Pîvaz bila nepijin yan giş bi hev re dipije. Dew pêj hevronê. Giş bi hev re dipije. Hevre pêj. Belê. Em wan dixine serê tev ew xwe Elê. dipêje. Sûr dibe em di berdana serê ew tam dipêje. Pîvaz rûn salça dipêje. Bînerê hêja gelek balkêş ku li vê dere ava me dikele, li vê dere fasulê me dikelin, li vê derê pîvazê me têne pijandin, li vê derê av dikele û tenûr tiştekî wisa dewlemend e ku mirov dikare gelek karan pêra li ber bike û hemî jî wek hev dikelin. Hemî jî bi xwezayî dikelin, bi awayekî xweş dikelin û tama we û ekla we jî winda nava. Damayê zêde xweş e. Zêde xweş e û weke Te tê ser xuya tandîrê kirin dikel hanê agirî nexmayî xweş e ayrî sa hîdû dipêje. hêdî dipije. Belê. Rast e. Saatek, 2 saat, saatekî de dipêjin yani ser tandîrê. Naxuşka gulan me goştê xwe jî xiste nava fasulê xwe nava beqleyan û piştî wê em ê çi bikin? Piştî wî em ê ji xwe pêjane, em ê piştî wê jî kulindirê xwe bînin. Kulendirê xwe texîne, lê Bînin. kulendirê xwe û goşt û fasilên bi hev re naxîne. Naxine çünkü Em dawiye dixine? en nazik ev, en dîmaya Elê. em vî texine. Em mû pîşî de dipêjin saatekî de ancak dipêjin. Ji vanara kulendirê çi dibêjin? Yê zivistanê, yê Ê şêrîn. zivistanê em ê şîrîn ê şaş e bêjin evî. Ê şîrîn ê ku li êvere boranî ye. Kulendirê Ev jî ê boraniyê şaş e tirçûl danî tolma çêtkin, tolma tirçolê çê dikin. Tirçol bînerê hêja wek turlî jêra dibêjin lê mirov dikare bêje ev tevliheva Kurdan yani her tiş tevliheva. Nok têdayê, fasulî têdayê, goşt têdayê, kulendir têdayê
Jiber ve jî her yek tameke de devê mirov. Her yek Ev jî tameke. xweşik bû navê xwarinê. Navê tırçûle. Tirçola. Keremke. Erê kundirê xwe texîne. û niha jî em ê Ev salça niha- xwe û pîvazê xwe texîne. Te salça pîvaz xem berdene serî, qapa dene serî, te uşxa bikele 15 bikele. daqiqan danî. Tê jî yemeka me hazır Bi be. giştî çend deqada Piştî ku şxa yemek ew dît bêjî 15 daqiqan te ev hazır e. Kel Erê. dibe. 15 Kulindir- deqê dawiyê kulindir me Kulindir xistine zît bêje. û 15 deqe Daqiqan derbas dibe kelit û bêje. xwarina me dipije. Rast. Êdî amadeyê. Belê. Niha me çi bikin? En son em ê rûyên pîvaza ku me çîkîrî ayrî Erê. em ê wî jî berdene serî. Îsota tu jî tê dayî wisa? Pul biber jî Pul de biber heye. jî Me tê wî jî xisete ku biçiketa me wî tîj bi, daha Erê. xweştir bi. Em ê berdene serî bikelin, ew kulindir hevret kel dama xwe de te gûştê, baqilî nûkî te Erê. hevre pêjin. Baş. Em ê xwe bixine tê danî. Yavaş yavaş. Aha, em ê xwe bixine tê danî te Yedî. wî xwe bikeli. Belê. Niham tevdin, kap dest tevdin. Heska te jî heye. Ez kan jî hinçkî ew berdene serî. Xweş tevdin. Yemekekî pir xweş e. Erê wala. Xwe naxiye? Xwe jî em bixine. Xwe jî em texîne. Hazır. Xwe ji bîra nekin. Xwe em dîmayê texîne ji Erê. xwe ku zû pêjin. Ji bo ku zû bipije, em niha naxine. Em naxine. Em Nêzî dîmayê ji xwe pijandinê. nêzîkî ku te derixsem texîne û xwe xwe Erê. digire û xwe xwe hemû. digire. Danî. Tiştekî bala mirov dikişîne ev e ku hûn zêde biharata bi kar nayînin. Ne em karin hema Bîber çimala reş û xwe em bizanim. çêtken bîber û kar biharata çemî naxine. Biharatê we bi xwe ji xwe hene. Hene ji xwe Helîse û karî û tiştê dinin newsa. Ew ayrı. Bi giyê xwezayê bi kar Em tînin. ji mala xwe de xwe çiyê Erê. de diçin tûp dikin em heliz biharê de diçin. Erê. Ji xwe diçin tînin çêtken hişk dikin. Dihan jî ji xwe em tînin. Nûkê Erê. me heye em datine nûkê xwe jî çêtkin. Biharata ji derve nayînin. Tiştê me bixwe. Biharat Xwe. xwe de em hemî xwe mala xwe de Bi xwe çêtkin. mala Baxça xwe xwe de Belê. çêtkin. Rast. Tamam em devê Em bigirin. divî digirin te Bila ji xwe bikuje. bikele û pêjî. Erê. Bînarê hêja niha tirşola me li vê dera dikele li hêlekê li ser tendûrê dikele û li hêla din jî em ê xwarineke nû bû we bidin naskirin ka em bipirsin ji xwişka gulan em ê kîjan xwarinê çê bikin. Em ê Keremke. xwarina tirçûlê çêkin. Zivistanê Tirşî çêkin. tirşî em ê xwarina tirşî çêkin. Erê. Xwarina me ne tirşî çi malzemê wê? Em nûkê xwe êvar de dixine avê nerin dikin. Belê. Sibizî dihanê xwe nûkê xwe tişûn dixine nava qoşxanê danî ew dikele. Ew Helîzê dikele. xwe ayrî wî jî ava kellê dikin tişûn. Wî ji berdane serê zîno bêje û Belê. her sê. Ev helîzê hûn ji çiya berhev dikin Em wisa? tişin bihar de çiyê de tûp dikin tînin zer dikin. Ji kîjan çiyê navê çiyê we çi ye? Navê çiyê me em tişine gundê başqa tînin. Ême de ne Kîjan çî be gundê? em tişine surp tînin. Ji surpê tînin. Surp em tişin surp tînin li wê heye çê Navê dibe. derdora gundê we ne çima giş navê gundê Ermeniyan wek navê Ermeniyan nev Kurdî ne? Wextekî qey Ermenî ha Li vê dera bûne ha newsa? dermaniye cêwan Surp biawil. Surp jî newsa. Surp jî dem Ermenî hebîne. Navê derê newsa Surp. Derê heye, liha jî der heye, cûre ji û ji Pingastanê. ber wê navê bî Surp. Bî surp. Herî. Liha jî û niha diçin ji wê derê helîsê em top dikin. helistîn tûp dikin, hişk dikin. Şixa zivistanê şixa yêm dixine yemekan danî vî sîrkirina wî jî heye çêtkin. Di sîrê de şê dikin. Sîrî de çêtkin Wê çawa çê tikelînin. dikin? Ew jî tikelînin ayrî, dibêjin nava rûnîdanê jî yani ê sîrî danî çêtkin tikelînin Sîr û rûn avayî- hêk. Ne, sür. E sür. Qatıqtini leden. Bir demet dibêjin. Bir ayrı qatıqı leden. Qatıq jî lê dikin. Qatıqı leden. Maz jî lê O dibe. kadar. Maz jî lê dibe. Mazilde. Ev di her malekê de heye newsa? Her malek de he. Buharı herkes qatı çıtini. Jmalı xadanı. Çetken hişken sabat tırşiş xa. Niha di serî de em ê ava xwe têxine beroşê. Newsa? Neti da. Erê. Nuki haberden Nokê xwe eseri. berdi ser. O helis. Nuk.
Bir de kari heye. Em Kari jî jî top heye. diken. Em behsa kariye jî bikin. Em vî jî nava gühüj hene. Kalemi gühüj andan. Erê. Diken cihî pir zehmet em rû Cihê guvêja lan. Zehmet em Cihê bilind e ev. Cihê bilind de çiye da çêdibin. Çiye de çêdim. Nava kevira çêdim. Nava Navsa. keviran da nava gün veran da kalem hene. Berê. Pir zehmet em rû heta dertînî çêdike. Karî gihekî gelek balkêşe li hemû Kurdistanê ji çend pincaran ku navê wê naguhere. Li Kurdistanê navê gelek gihayan diguhere. Jê yek kereng e, jê yek em bêjin pûng e, Pinge. jê yek jî karî ye. Karî ji seranserê Kurdistanê herkes dizane û viyan dixwe û li gelek bajaran jî tê hişkirin. Yani li Kurdistana başûr em çûn Akrê jî ev gihekî gelek bi nav û deng û li wêrê jî bi kîloyan bi tonan berhev dikin û zivistanê dixwin. Taybetiyeke dina vê gihayê jî heye. Dema ku mirov wexta tezeyê dixwe gelek tûje û mirov lal dike. Dema ku tu tezeyê viyan bixwî ema wisa rast bixwî bi qasî nîv saetê mirov lal dibin tu nikarî bipeyivî. û weke bi wê jî ketiye nava Kurdan dema ku yek nizanibe biaxife û zimanê wî paş hevkeve dibêj tu çima wisa peyvî. Gelo te karî xwariye. Bi vê rengî karî gihayekî gelek navdar e di nava Kurdan da û niha jî biyê xemla xwarina û em ê têxin nava xwarinê û em ê tema wê jî binêrin. Kerem kir. Na berê min okê xwe têxinê? Berê ava xwe têxinê? Ava xwe têxinê. Nuka xwe têxine tê danî. Ê ka berê ava xwe têxinê? Ava xwe jî em dane tê danî. Em ê avê berdinê? Belê. Ava me tê danî. Berê ava xwe berdinê? Ava xwe berdanî em nûkê xwe têxine tê danî. Ew kelê dahanê xwe jî em Ava xwe tam têxinê ava me bira tije be. Erê. Ne demiş? Berê têxî. Ava xwe têxinê. Em ava xwe berdane tê danî. û niha jî em ê nokê xwe têxinê? Min nûkê xwe berdane tê danî. Belê. Nûkê xwe berdane tê de dahanê xwe jî em Dan. berdane tê danî. Dan çawa ku hûn jî dibînin navê xwedayî bernameya me di hemû xwarinan da heye. Ji ber ku Kurd genim, nan û dan bi hev re weke jiyanê dişopînin. Parçeyeke jiyanê dan dikeve nava meyîrê jî, dan dikeve nava tirşiyê jî, dan dikeve nava keşkê jî, dan dikeve nava heliseyê jî, Heliseyê heye. tutî jî çêdibe. Taftî heye. Yani ji dan her tiş Her çêdibe. tiş çêdibe em. Ev dan jiyanê newsa. Jiyanê belê. Dan Ev jiyanê. ê qutayî heye, îna Belê. qutayî jî heye. Ev Kutayî wî jî heye. Rast e. Belê. Niha mêdanê xwe jî Em têxinê? ê dahanê xwe jî bixînî bila bikelê. Belê. Bila her du hevranî bikelin. Erê demekî ew ê bikelin. Te bikelin. Şixwe tikelin serînî. Belê. Em ê jî helizî xwe bixînî. Heliz Helizê napêjî zîzî. Heliz direng dipije. Direng dipêjî. Erê. Serken Em ê helizê xwe jî têxinê. Tamam. Tamam. Bes e. Tamam bes bes. Bes. Bes ana gurî bes. Ev bes. Me helizî xwe jî xistî. Belê. Em ê karî xwe jî bixînî. Em ê niha kariyê jî bixînê. Karî jî bixînî. Belê. Gihaya ez diximê. Ene hostayê gihaya me lê ez hostayê xistina nava beroşê me. Bes. Erê. Kariya xwe jî me Tamam. xistê. Ve meqsed ev bikelin. Şixwe. Ev Heta bikelin? pêjî gelek direng dipêjî. Erê. Nûkî û niha jî em ê salçeyê ava firingiya têxinê. Saetê jî re divê te ev pêjî. Em Erê. ayrî salça wî rûnî wî jî çêtken. Erê, Ew em jî rûnî salça wî jî ayrî naçêtin. serê ayrî çêtken. Erê. Em wa jî cihê çêkin. Em ê salça se pul biber em texnî. Erê. Erê. Salçeyê û îsota tuş. Îsota tîş. Erê. Em texne tê danîn. Erê. Rûnê xwe jî berdane serê. Lazım mı salça bikelin ya na?
salça gelek rünü de peje ayri. Bije ayri pejin can berdan eseri. Tamam. Em salça xu bepijin pişra em. Em pişra gelek em awli rünü de nüji pejin ayri bixne seri. Ca şxaw ye saat şxa bikale havna gotam ma xadan. Em dayni veri bira salça me bepije. Dayni veri dayni ser tenuri. Loji lü pejin em berdan eseri. Vijid berdan eseri pişra qapağı digirin saate gidet peje. Binare heja naha her du xarine meji li ser tenuri dikelin. Em lê binêrin ka gelo kelyan ne kelyanı û li hêlekê jî xwişka me gulan kufta çêdike kuftê sîrmaskê çêdike. Jê re dibêjin kuftê Kurdan jî. Kuftê Kurdan e. Kuftê ew ayriyê avê ye. Em ê niha behsa wê jî bikin. Ka çi dikeviye, çawa çê dibe, kan binêrin vana gelo çê bûne çê nebûne. Em binêrin bijiyanı. Bijiyanı. Tirçola me? Bijiye. Bijiye. Xarê me amade ne ka em vana hilînin û pişra em dest bi kufta bikin û em bi hev re çê bikin. Em wisa gen Ez jî tira alîkariyê bikin. Belê. Tamam. Kan vana rakin. Em ê van rakin. Tirşol û tirşî amade bûn û niha jî xwarineke din em amade dikin. Ka em bipirsin gelo çi malzeme di nava vê xwarinê de heye. Em kuftekê sîrmaskê çawa çê dikin? Çi tê de heye? Savara xat şiddetine, savara xat dinin. Ev savara? Savara. Em dinin ava ne cemdine kel letken fazla dağın da o ne? Ya şirger mi? Ya xacı vera letken. Ya şirger mi? Ya şirger mi? Hem letken o fazla dağın da nerimdi be haliyle. Şan ha nerim biyemem fazla dağın men nerim kiriye. Men nerim kiriye? Men nerim kiriye. Em av letken. Eri. Mızdıdan. Mızdıdan. İşte o hevna gire. Naçibi em arvan letken. Arvan letken ku hevdine xubagire. Guri arvan leken. Elekiden em eleki jitexin paşir. Ka eleki bedem. Kerem katu. Eleki bedem ezliye. Ki ana guri açta. Eri. Tamam. Tamam. Evet. Ama doyutken. Leke. Mustar hira eleki jibi. Eri zanım. Eri mayı jemhur bikin. Hir bikin. Bele. Tamam. İşi bir tamam. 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 Aynı veri eleceğim. Aynı veri. Emin hava arvani dani çetken. Eri. Ku hev bigire. Hev ödüne xo bigire. Hev bigire ece av gelek emdene deri. Avil lekin. Hevir bikin tabu ve hevir. Av bikin. Vekide çi dixin navê? Em vî ayrî dem çekir em avêda bikelînin. Erî. Avêda bikelînin. Xwe dixin navê naxin navê. Xwe ji xwe me savar dixsete danî. Ha, wexta sawarê me xise navê. Em xisete danî dem wextê ku me wê de ser em hindkê jî nava avayî de dixine ser. Zehem ne. Em vî tikelîn. Di nava avê de dikelînin. Tikelînin. û pişta sîr masê lê dikin. Pêje ji xwe pazda daqan de dibêje savar. Erî. Gelek zûd pêje. Gelek zûd pêje. Em vî avayî vala dikin li kewgîrê dikin avayî vala dikin ava piçikê cem dikin. Em sîrî wî qatixî wî ayrî çê dikin. Erî. Rûn jî ayrî çê dikin wî ayrî tiqijin piçikê salça îsû tixine didin tev didin. Dem wextê me kiftê xwe xiste tevsiyon danî qatixê xwe lê dikin. Erî. Rûnê xwe lê dikin dixin. Dixin. Belê. Biqasî ku em hîn bûn gelek sala li vê dera mekteba we girtî maye. Baya ma mekteba me hev girtî mal ha ku sala sayver hebî. Di dema şer da girtî Şer maye. hebî girtî maye time öğretmen nedanel ha. Ne dana vê. Awzarî me mana nexwandî hemî. Erî. Wî çaxe. Biqasî çend sala?
باسی 5-6 سال زدم آبیم. 5-6 ساله کسی نشود. کسی نهاتیدی. زاره من همه زمان نخواندی. لنها هم دبینن کو هر کس زارو که خود شینه مکتبه. مکتبی گرچه ویچه خیلی ندونه خواندن نه کس همه دانه خواندن. این مکان دبستان تو نه کس نکر کس نکار هرچ خو. راست اینو سیادی. و خواندیه نمر؟ ولی من خواند 5 سال. حیا 5 خواند. وقتی مدانی تنبی ها ارتا خلکو من خواندی لیسته. ناسا. نزدیک تنبی. نه ها زارو که خود شینن؟ شینن تخوینن. دخینن نمر؟ لا تخوینن. کس من بهیست کو؟ کس نمایدی همه تخوینن. گچی تخوینن. üniversite gelek başı dokuyun. Baş dokuyun gelekci zarı mı hem gece mecid dokuyun neydi. Ali. Liver İstanbul, Vani. Gelek ciha dokuyun. Gelek cihan zarı mecid dokuyun hem. Tam ev çibi. Tamam. Ama oha çekeneceğim. Ama gırk yakına çeken. Kan beruşam. Az beruşam binim. Hem van oha çeken. Ali. Hem bir ayrı nahnat. Hem nahnat tecidi be. Ali. متخنا بيده. هم تشتكن. أري. بشتي أم أوهات. أري. كيروفال كنج أم سيرماس أوهايا. أري. تشتكن. Ben çetken. بجنات ده نه أصلا هم درشکی. درشکی تشتكن. ما توپ نام گلو. توپجی آویا تشتكن. آویا شد. آویا ده تشتكن. أوي سيرماس ده. أوي سيرماس ده. سيرماس ده. سيرماس درجانك تشتكن. آویجی وردکن. Bu ne bu? Ne bu? Başa. Başa. Derece ki tehirabe. Dest xacanan avici diden ku desim ruven agire. Eri. Humster dest xavide ku dest ben agire. Dudu behevra çetki. Dudu çetkem hirabine. Eri. Mazide çıkırım hirabine. Şka gulan dest xoş, rastî xoş çêbûn. Me bi hevra çêkirin, gelek xoş çêbûn. Niha jemî ava xwe bera ser de. Ava xwe berdana serê, 15-20 deqan bikele. 15-20 deqayê bikele. Bikele avayı birijin. Êdîl benda mastı qatixin. Mastı qatixin. û em ê rûnê sorkin bera ser din. Berdana serê, afiyetla bixwe. Erî. Afiyeta me gişava. Niha em ava xwe bera ser din. Bilav jî bikelin. Bikelin. Erî. Ava me kel bera ser de. Ava kelem berdana serê. Erî. Berdi bira bikelim. Beli besa. Tamam. Namel benda kelavi bu. Tabii kelle bazı da xandani. Şapazı da xand kelle am davayı birijin. Ama da. Her şey xwarine me jî amade ne, niha em ê bibin jor û bi hevra bixwin. Kerem kin em bibin.
تماشاوان هیجا وکه هر برنامه کی ام هاتن داویا وی برنامه خوشی دوی برنامه دا ام میوان خوشکا گلان که بهزاد و دایکا دشابون مالاوان هزار جاری آواکو مالا خوشمرا وکرن و اف خوارنی خونی خوش به طعم و چش جمرا آماده کرن و نهاجی لبنده خوارنا منه ما چه خوارن چه کرن لهله که هرچول ترشی و کفتکی سیماسته و قیصرون ما چواته چه کرن بویرا پار و نکر او جی دیاریا و همو خوارنانه وک شیرانی به قیسیاته چه کرن و او جی ام هیوی دکن ده برنامه کدن دا ام بویرا چواته چه کرن پار و بکن نها ام دست بخوارنا خو بکن و ام رون خونه بجیایی ام لکفتکی خو کن و ام دست بخوارنا کن شهر کسی را نوشی جام و عفیت با سر چاوا کرم که بگیرم کفتکی خو بگیرم